Festîvala Jin a Çandî li navçeya Qinê ya girêdayî bajarê Kobanê. Îro hemû çandên kurdewarî yê kevnar çanda jina Kobanî ji cil û berg de bigire heta hemû cureyên xwarinê kevn li Kobanê tê naskirin li vir tê pêşkêşkirin. Xwarinên Kobanê gelek in lê yê ku herî zêde tê naskirin Kobanê pê bi nav û deng e tirşika holikan. Ka niha em ê çîroka tirşika holikan bizanibin ji kengî de heye ji kengî de kevn e. Silav ji we re, destê we sax be Yadê. Yadê mijara tirşika holikan li Kobanê çiqas bi nav û deng e, çîroka tirşika holikan çi ye? Tirşika holika tiştekî xweş e, turatî ye. Êm ê kevn in. Yanî ji bo merî çanda xwe ji bîr neke. Turasê kevn em vedigerîne. Çunkî hûr ard dikine nêv û nîske, nokin, ewêne ne. Û tu zanî dimse û ewa va tiştî wanî em çê dikin. Ev nifşê nû zanin tirşika holikan çîgê goşt çêkin xwarinê kevin çi ne li Kobanê? Wela xwarinê kevin a tirşikê holikan e, kofte û dolme ne. Va tiştê ê berê yanî. Ev gelekî xweş bû li te hat. Hûn li yaqin we pir te'b û êmek diye. Sax bî sax bî. Spas ji we re. Belê bînerên hêja ji xwe tirşika holikan ya ku Kobanê pê tê naskirin ev e. Gelekî navdar e. Dayikên temenmezin pir xweş dizanin wê çêkin. Li van deran çîg heye, xwarinên Kobanê yên tên naskirin gelek in. Îro ev mehrecan bi vî awayî dewam dike. Îro em hatine vê mehrecanê ye. İşte xwarina me kevn di vê mehrecanê de heye. Min jî şilik çêkirî. Ê bov û kalê me dayikê me ne. Û şilik ji îrd û avê çêdibe. Û em pê rûnî malan e î erebî ye. Û aqîte şekir û av e. Û em çêdikin ser sêlê çêdikin. Û em çêdikin û xwarineke pir xweş e.